Rojek wekî îro yanê 15 tîrmehê Celadet Elî Bedirxan canê xwe ji dest da. Kengê sala 1951. Em îro ne bi rewşenbîrî, bi nivîskarî, bi rojnamegeriya wî, em ê bi pirtûkek wî, bi wergerek wî ya zarokan bibîr bînin. Navê pirtûkê Conî û Cimê maye. Kurdiya wê wisa ye, belkî Fransîya wî cuda be, wî ji Fransîzî wergerandiye Kurdî. Weşanxane Avestayê demekî dibin navê Hêlînê de pirtûkên zarokan çap dikir. Ev pirtûk jî 15 sal berê çap kiriye. Pirtûk kengî hatiye wergerandin, Celadet Elî Bedirxan di sala 1943 de ew wergerandiye û çap kiriye. Belkî berê wê jî wergerandiye, lê dawî de 43 de çap kiriye li ku derê di Pirtûkxaneya Hawarê de. Nivîskarê pirtûkê Brian Gaines e. Celadet ew ji Fransî wergerandiye û di nav Pirtûkxaneya Hawarê de çap kiriye. Wî gotiye ev pirtûk dişibe pirtûkên dê û bavan ên Kurdan. Belkî ji ber vê yekê wî jê hez kiriye û belkî ji bo vê yekê xwestiye zarokek Kurdan vê pirtûkê bixwînin. Em vê nizanin, lê ya ku em dizanin ev pirtûk ji Fransî wergerandiye Kurdî û diyarî zarokên Kurdan kiriye. Îro jî mijarameya 3 deqeyan ev e. Celadet Elî Bedirxan ne tenê ev, wekî din jî xebat ji bo zarokan kirine. Mesela elîfbaya wî ji bo zarokan e. Îro 15 tîrmehê ye. Me xwest bi vî alî Celadet Elî Bedirxan bibîr bînin û vê pirtûkê jî derxin pêş ku zarokên me carekî din bibîr bînin, bixwînin û hürmetê ji bo Celadet jî nîşan bidin.